Biro. Bi hatina cejna Remezanê re çanda kulor çêkirin ango kulîçeyan li Kobanê navdar e. Di vê mehê de piştî ku çend roj ji cejnê dimînin, êdî xelkên bajarê Kobanê kuloran çêdikin ji bo ku pêşwaziya cejnê bikin. Niha em li malbatekî Kobanî ne bo hazirkirina şîranî ango kulorên cejnê em bipirsin ka bi çi awayî riya çêkirina van kulîçeyan bi çi rengî ye. Destpêkê silav ji te re. Çandeke yanî ji kî çaxva dê hûn vê çandê çêdikin? Va kulorna em bên edet û Min got bere de va îda bi kuloran em bê xweş e. Îşte îdî ku çend roj dîmnin yanî gişkî dikin. Îdî bi kuloran e xweş e em bên. Milet gişkî dike ilim ku çend riyan berî îdê. Î ku darê ser miriyan fatihan dikin, xwe re dibin darin merî di çendekan de kesekî siwab e. Em bên dermanê ku dikeve nav van kuloran çi û çi ne? Çiqas tişt wan dixine nav? Wala hesebî va 20 kîlo ard bû, 5 kîlo rûn bûn. Zerf em bên çel dorê çel zerf bû. Îdînê jî hebreşik bû. Me giçkî lê xist xelit kir. Çend qalib zibdê bûn. 5 kîlo rûn lê xistin. Em bêjin ava îdo jî bi kolorana merûf e, bi kolorana xweş e. Niha çiqas şiklê wê hene, çiqas renge xwe hene? Wala em bêjin hinekî em bi kêre dibirin, hinekî wanî wanî binî piskewîtan dikin, çûçik dikin. Hinekî wanî em dê niviş dikin, mireba çêdikin dibirin. Û hesê şekil bikî xweş e. Destê we sax bê. Belê kulûrên ango kulîçeyên Kobanî bi gelek şêweyan tê çêkirin. Him li vê derê destpêkê hevîr distirên, pişt re jî davêjin firnê. Piştî ku hevîrê kulûran tê strandin û gelek nexşe jî tên derxistin, li vê derê jî firne ye, di vir de tê sorkirin û tên amadekirin. Niha xaltî li kêleka min kulûran sor dike. Hini dest pê kiriye. Xaltî silav ji te re. Tê çend deqan tê de bîlînî sorkirinê kuloran çiqas zehmet e? Wela pir yanî ew nake hesabî tu şewitandê got pir tê de bibit ke yanî hesabî tu ku lê binêrî yanî tu cem deşê kî dike bişewitî bi çovî tekê dimî lê bê. Kulorê kirînê û ê hazir bînî hev dibin? Na ê me dêst xwe çêke xweş. Me ez 20 kîlo çêkirin wela zor yanî kulorê ew destê xwe merî çêke jê hez dike ê kirinê nêxweş. Belê temaşevanên hêja her maleke Kobanî di van rojan de hazretiyên çêkirina kulîçeyan dikin. Ji ber ku yê çêkirina destan taybet destên dayikan wekî yê hazir nabe.